Hevserokê Ofîsa Pêwendiyên MSD'ê, Meclisa Sûriya Demokratîk, Hesen Mihemed Elî got, Di vê demê de pêwîstî bi yekrêziya Kurdî heye. Gelekî girîng e ku aliyên Kurdî yekrêz bin, helwesta xwe bikin yek. Dibêje, pêwîst e parçeyên din ên Kurdistanê, beşên din ên Kurdistanê jî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Li ser pêşmergeyan çi got? Yanî pêşmergeyên roj yan jî leşkerên roj. Got, Leşkerên roj zarokên Rojavayê Kurdistanê ne û ji mafê wan heye biçin Rojavayê Kurdistanê. Dibêje, ti pirsgirêka wan bi leşkerên roj re tune ye. Lê nabe li Rojavayê Kurdistanê du artêş hebin. Got, bila leşkerên roj bên tevlî hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê bibin û rutbeyên bilind bistînin, di nava HSD'ê de berpirsên bilind bin jî. Lê hêzeke cuda bin ji ber ku nabe li Rojavayê Kurdistanê du hêzên cuda hebin. Têkilî hene ji bo pêşmergê roj berê me va mesela hel kirî ji mêjna. Pêşmergê roj însanê rojava ne. Mişkîla me vana re tune ye. Werin tevlî qesedê bibin, şer bikin, ritbe bistînin, qesedê bi rêva jî bibin tim mişkîla me tune. Kurdin lazim e werin, esas dereng mane. Lazim e werin şerê dijî DAIŞ'ê bikin. Bes. Problema me çi ye? Du artêş li Rojava nabe. Ji ber dewlet hene wê destê xwe ew bikine te dî ku xwîn rijiya. Yanî bibin du artêş wek li Başûr û em dizanin nexweşiya ku çêbûyî çiqasî şerê navxweyî da. Yanî ê ku Saddam li wana kuştî wana bi xwe bi xwe zêdetir bû. Va ji bo yî dubare nebe em dibêjin yek artêş be. Ewana tecrüba wana hebe bire wan tecrüba xwe gî têkin xizmetê. Qani bibin berpirsiyar bibin berpirsiyar. Bi xibreta xwe va eskerî de çi dikim? Bira werin nav qesedê de û vî alî de berê. Lê wekî du artêş zerar e. Em ji bo vê ew dikin wekî din ti pirsgirêk bona re tune yanî û hemû Kurd ava nav hizûra we giyan de. Kurdê me yî ê ku dixwazin qesedê wê rojê birêz Mazlûm Ebdî jî bang kir ku her kesek bira were tevlî qesedê bibe. Ewana jî bira werin tevlî qesedê bibin, cihê xwe di nava qesedê de bigirin û bi hevdin re em kanibin Rojava biparêzin bi yek artêşekî ku em kanibin Rojava biparêzin. Lîst ser me hene, dewlet dixwazin fîtneyê nav me de çêbikin, te dî Kurdan ji hevdin parçe bikin, lazim e vê demê de yekrêzî hebe û çawa yekrêziya siyasî, eskerî de jî yek artêş hebe. Bi vî rengî yanî pirsgirêkek dernakeve, ez bi qenaet im jî hemû kurdên ê ku li wê derê jîne wê berê xwe bidine Qesedê, nav Qesedê de cî bigirin û wê wisa hêzekî baş derkeve pêş. Lê wekî ji bo kurd bibine xwedî qederekê, bibin yek û kurd hemû piştgirî bikin wek çawa Bakur piştgirî Rojava bike, Başûr bike, Rojhilat bike, em vê dixwazine ku hemû kurd, kurd jî bi qenaetê min gihîştine qenaetekê, Vê demê de lazim e dest bidine hevdi, lazim e ji kompleksa xwe yî ez ezî derkevin yanî. Çunku qedera hebûn û tunebûna Kurdan hemû tê de heye. Evayê de ez dibêjim îdina rêvebirên Kurdan çi li Başûr be, çi li Rojhilat be, çi li Bakur be gihîştine vê ew ê Rojava. Em jî dixwazin vî alî de wek piştgiriyek hebe û baya pêş de diçe yanî.